Bînerên hêja, di demekê de ku zêrevanêt Komkara Ereb seredana Sûriyê dikin, hikûmeta Sûriyê dibijît ku wan hejmarek zîndanî azad kirine. Di nav çend mehê borî de tixûbê navbera Tirkiyê û Sûriyê wê bûye kanalek bo derbasbûna opozisyona Sûrî, di nav de leşkiriyên veqetiyayî ku xwe bi navê Artêşa Azada Sûriyê dayne nasandin û wan bingehêt nepeniyêt rêveberî û peywendîkirinê hene. Lê ka kar û çalakiyêt opozisyonê di nav Tirkiyê de bi çi avayî birêve diçin? Ev vîdyoye li rexê din yê Tixûbê Tirkiyê du kîlometran di nav xaka Sûriyê de bi rêka mobaylê li gundê Govecî hatiye tomarkirin. Xwecihî dibêjin leşkerê Sûrî niha stêregir û destekê leşkerî hinartine ser Tixûbî cihê di nav meha borî de bi dehan kes lê hatin kuştin. Di nav van de Doktor Îbrahîm Osman hebû, yek ji kesên naskirî di nav rêkxistiya Doktorêt Şamê de yê ku torekî dermangehê tinepenî bi rê ve dibir ji bo dermankirina xwepêşanderêt birîndar. Ev vîdyoye bi dengê Amerîka hatiye dan goya termê wî nîşan didet. Bizavkar dibêjin demê ew ji tixûbê derbas dibû hatiye kuştin. Ev tixûbe yê bûye rêkekî sereke ji bo derbasbûna opozisyonê. Li kempek penaberan li gundê Yeyla Daxî serbazekê berê dibêjît ka çavan ji leşkerî ve qetiyaye û derbazê nav Tirkiyê bûye. Dibêjît min du bijar hebûn yan xwepêşanderan bikujim yan bi xwe bêm kuştin. Lewma min leşker cîda hêla û ez reviyam. Piştî hingî min bihîst babê min hatiye kuştin û ez nizanim ka çi bikem. Wan her wisa kurê mamê min girtine ku şeş sal ye. Ez tenê kes nebûm ji leşkerî ve qetiyabim. Li gel min deh serbazên din jî hatine êre, hemî malbata min li vêrê maye û ez nikarim xwe bidim nasandin. Serbazên veqetiyayî ê Leşkerê Azad ê Sûriyê pêk anîne ku li dijî hêzên Esed şer bikin. Ev wêneye çend rojan berî niha li ser tixûbê parêzgeha Idlib hatiye hilgirtin. Tirkiyê daye zanîn hêzên navneteweyî dikarin herêmekî navbir li ser tixûbê çêkin eger rewş xirabtir bibit. Leşkerê Azad ê Sûriyê dibêjit ew çend dikare derfetê bide wan ku hikûmeta Esed hilweşînin. Lê niha hejmara veqetiyayiyan gelek kêm e û ew bêçek in. Bizavkarekî Sûrî dengê Amerîka bir ku penahgehekê li bajarê Antakyaya Tirkiyê bibînit. Leşkerê Azadê Sûriyê bi rêka bingehê ji vî avayî we tê rêvebirin. Dibêjît helbete ev kare hêsan nîne, ew pir ji gefe ye. Bi taybetî gelek bizavkar hatine kuştin li ber hindê ku vî karî dikin. Birayê Wael Xardî komandar e li Leşkerê Azadê Sûriyê, dibêjît wan pêdivî bi alîkariya navneteweyî hene. Ew dibêjî çi alîkariya derveyî ji bo hêza azad nîne û wan ew şiyan nîne rejîma Esed pêxin. Eger piştîvaniya wan bê kirin, hizir dikem em dê bigihin azadiya Sûriyê. Lê bi vê rewşa niha heyî ew çend nahêt kirin. Heta niha hêzên navneteweyî dayne zanîn wan çi plan nîne bi awayekî leşkerî xwe têkerî girifta Sûriyê bikin. Ew jî ji tirsa derencamê ku dê li seranserê Rojhilata Navîn çêbin. Lewma bizavkar li ser tixûbê Tirkiyê û xwepêşander li nav Sûriyê dê berdewam bin ku bi serê xwe şerê bikin.